Şeva duwazdehim. Çîroka şêrê naçar û kevroşkê zana. Gava tarîtiya şevê ya kurmîna her carê qesr û baxçeyên gulan niximand. Stêrkan li asmanê reş. Dest bi herikînekê mîna zêr kirin. Xatûnê cilên xwe yên herî hevrîşimî yên zer li xwe kirin. Bîhna şîrîn a gulan li xwe reşand û bi pêngavên tîjê heyecan hat ber qefesa tutiyê û got: Odeya min îşev ji min re bûye zîndan. Tutiya min a herî şêrîn. Min ji van dîwarên sar rizgar bike û rê bide min ku ez herim dîtina şahzadeyê xwe. Ez ê tenê saetekê li cem wî bimînim. Tutiyê bi dengekî fena neyê xemgîn wiha bersiv da: Xatûna min a delal. Her gava ku mirov dixwaze bi lez xwe ji têngasiyê rizgar bike. Bêyî ku bi hûrgulî bifikire dikeve nava çalekê kurtir. Gelo tê çîroka şêrê naçar û kevroşkê zana bihîstiye. Ew çîrok nîşan dide ka çawa aqilê ajalekî biçûk û lawaz dikare desthilatdariya ajalê herî hov û xurtê daristanê têk bibe. Guh bide vê çîrokê: Paşê tu azad î ku de herî. Xatûn li ser kursiya xwe rûnişt û tutiyê dest bi vebêjiyê kir. Li daristaneke pir mezin de. Şêrekî pir hov û zalim hebû ku her roj gelek ajalên bêguneh dikuştin û dixwarin. Ajalên daristanê rojekê li hev civiyan û çûn cem şêr û jê re wiha gotin: Ey şahê daristanê! Eger tu her roj wiha ajalan bikujî, di nava salekê de dê tu ajal li vir nemînin û tu ê jî birçî bimirî. Werin em peymanekê bikin. Em ê her roj bi dilê xwe ajalekî ji te re bişînin û tu jî li cihê xwe rûnê û êrişî me neke. Şêrî ev pêşniyar qebûl kir. Her roj bi dorê ajalek dihat hilbijartin û diçû cem şêr da ku bibe xwarina wî. Rojekê dor ket ser navê Kevroşka piçûk. Kevroşk ne ajalekî asayî bû. Ew xwedî hişekî pir bilind û zana bû. Wî di dilê xwe de got: Ez çima herim û canê xwe her wiha bidim vî zalimî. Ez ê hîleyekê bikim da ku xwe û daristanê ji vî şêrê hov rizgar bikim. Kevroşk bi qesdî dereng ketirê. Ew piştî nîvro. Dema ku şêr ji birçîna din bibû û diqêriya. Gihîşt cem şêr. Şêrî bi herseke mezin bang kir û got: Hey ajalê piçûk û bêrûmet! Tu çima her wiha dereng mayî û çima wan ajalekî wiha piçûk ji min reşandiye? Ez ê îşev hemû ajalên daristanê bikujim. Kevroşkî bi nermî û bi rûyekî tirsok bersiv da: Ey şahê min ê mezin! Di rastiyê de ajalan sê kevroşk ji te reşandibûn. Lêbelê di riyê de şêrekî dinê pir mezin û bi hêrs rê li ber me girt. Wî her du kevroşkên din xwarin û ji min re got ku ew şahê rastîn ê vê daristanê ye û tu kes nikare li hemberî wî bisekine. Ez bi zehmetî ji destê wî rizgar bûm û hatim cem te da ku vê nûçeyê bidim te. Şêr ji daxuyaniya kevroşk pir hêrs bû û qêriya. Ew şêrê duyem li ku ye?
rê nîşanê min bide da ku ez serê wî jê bikim û rûmeta xwe biparêzim. Kevroşkî rê nîşanî şêr da û ew bir berbîrek e pir kûr û tarî ya ku tije ava paqij bû. Kevroşkî got: Ew şêrê hanê di nava vê kela mezin de dijî û xwe ji te ve dişêre. Şêrî xwe bi ser bîrê de tewand û li nava avê nêrî. Wî di nava ava zilal de wêneya xwe û ya Kevroşkî dît. Wî wisa fêm kir ku ew şêrê duyem e û Kevroşk di binê lepê wî de ye. Şêrî bi hêrs qêriya. Wêneya di avê de jî bi heman rengî devê xwe vekir. Şêrê hov û bêhîş xwe avêt nava bîra kûr da ku şerê wî şêrî bike. Ew ket nava ava kûr. Nekarî derkeve û di nava bîrê de xeniqî û mir. Kevroşk bi kêfxweşî vegeriya daristanê û her tişt ji ajalan re qal kir. Hemû ajal bi silametî û aramî jiyana xwe domandin. Tutiyê li xatûnê nêrî û dît ku asmanê şevê hêdî hêdî vedibe û tav nêzîkî rûbûna asman dibe. Xatûna min! Kevroşkî bi aqilê xwe şêrê herî xurt têk bir. Tu jî îşev li mala xwe binfireh bibe. Da ku tu bi hêsanî nekeve nava çalên ku dildarên fêlbaz ji bo te amade kirine. Xatûnê spasiya tutiyê kir û biryar da ku vê şevê jî li qesirê bimîne.